Bo yekem car serkirdeyekî Kurd ê Rojavayê Kurdistanê rastiyên di nava xulên perwerdeyên PYD û pkk der mafê zarokên Kurd de eşkere dike û dibêje ku pkk û PYD zarokên Kurdan bo xwe perwerde dikin û bi awayekî hovane jî. Di çarçoveya beşdariyê di bernama Civat de Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî got ku Pêwîst e tevgera siyasî ya kurdî kar li ser wê çendê bike ku malbata kurd zarokên xwe ji jiyana leşkerî dûr bikin, wan bi awayekî perwerde bikin ku leşkerî encamên xirab jê hene. Civaka yanî leşgerî, civaka atmosfereke leşgerî çêbûye li cem me û ku em dizanin ku ku PYD yanî YPG şervan ne wa çer de dimirin Bi sedhezara diçin pêşiya we û bi heftiya behsa we dikin û ev tesîrê li zaroka dike. Bes divê ez bawer dikim em bi giştî karibin zaroka dûrî şer, dûrî leşger bikin. Yanî em ez dibînim ne ne bes PKK tenê vê dike. Ne ne bes Kesê hevalê PYD ne cilê gerîla li zaroyê xwe dikin. Gelek cara ez dibînim zarokê biçûçik yê sê çar salî cilê pêşmerge em li wan dikin. Û ev bi rastî divê em hay jê hebin. Em heta ji me were em zaroka fêr bikin ku şer tiştekî ne baş e. Carna tu mecbûr î ji bo azadiya xwe tu şer bikî bes heta ji me were em zaroka dûrî şer bikin. Herwiha Siyamend Haco got ku tevgera siyasî kêmxeme derbarê hişyarkirina zarokan û malbatan derbarê muameleya pkk li gel zarokên Kurdan dike, erke li ser wan malbatan di vê derbarê de hişyar bikin. Ez bahoya min de em tevgera siyasî, ez dixwazim bêhtir ji vê la behsa roşenbîra bikim belkî hevalê dî vê bêneziman bes ez Nûnerê partîke siyasî me. Divê em bahoriya min de gelekî kêmasî ji aliyê me çêbûne. Di vî warê hate wextekî dirêj bêdengiya me hebû. Bas me tanî ziman heke yek dihate girtin aîlê behs dikir me belkî daxuyanîk derkiribane yanî me rexne kiribane. Sûrê nemêzên dengê min li min vegerê. Dengê te nizanim. Li min vegerê. A niha baş bû. Belê kerem ke mamosta. Divê em bêhtir ji aîla re û zaroka re bibine xuyakirin ku bi rastî ew azadiya pkk didê û soza didê we ku hûn azad in, rewşa we baştir e li cem we ji nav aîlê divê em ji we re bibine xuyakirin ne wisa ye. Ka ji min re bêje xwedêkî niha bi sedê zaroka em zanin hatine revandin. Kengî me çûye hevpeyvîn bi zarokekê kiriye me gotiye ka baş e nav refê pkk jiyana te çawa bû? Çi rengî hûn perwerde dikirin? Çiqa zehmetî we didîtin? Siyamend Haco got jî ku sala 2015 an hevdîtinek li gel zarokekê kiriye ku li ser destê PYD hatiye revandin. Ew zarok dibêje ku mamosteyên dibistanan ew yekem qonaxa revandina gelek zarokan e û mamosteyên dibistanan roleke mezin di vê derbarê de dibînin. Min ji bo kovareke Elmanî sala 2015 ji zarokeke 13 salî ku revand bûn birbûne Kursana Iraqê min hevpeyvîn kir. Bi rastî yanî tiştine xerîb digotin. Yanî digotin em her sibeh ew zarok divên bêjin nêzîkî nerînayê nêzîkî ya PYD bû jê re Me'lmê wê sozê dinê de wê çine civînekê, ew ji wê ji behoriya dê çê civînekê, wê li tirbêlekê siwar dikin, wê dibine kempekê. Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî got jî ku di xulên perwerdeya pkk de yên taybet bi zarokan, bi awayekî hovane teamul gel wan tê kirin ku sibeha bi tenê zeytûnan didine wan û nîroyê jî bi tenê sevare û êvarî jî bi tenê makerûn in ku demê xwarinê jî bo her sê ceman bi tenê deh xulek in, hemû jî bi şipiya têne encamdan. Piştî heftîkê li kempê wê dibîne Kurdistana Iraqê. Behsa jiyana xwe li wê dê dike, dibêje sibehî saet sisê û nîv em ji xwe rakirin heta saet heft riyada me dikirin, saet heft bes wextê me ji xwarinê re Çar deqe tenê wextê me hebû. Şipiya me dixwar carna xwarin li ser maseyê bû, carna xwarin didayne erdê, em şipiya bûn divabû em xwe bitewên wê xwarinê. Heft çar deqe tenê bi ware wext hebû. Xwarina we sûnd xwê bi xwarina me bes zeytûn bûn. Ev bû sibehê didane me. Xwarina nîro bes dîsa jî çar deqe wext bi ware hebû. Savar tenê didane we. Ev keçik deh heyva li wê dê maye dibêjê her nîro bes savar bê tiştek dane me. Şîv di deqe wextê we hebû ji bo wê xwarinê û mehkerûn didane. Mehkerûn bê tiştek heta xwê nedixistine nav mehkerûnê. Wekî dî perwerde, perwerdê siyasî, perwerdê leşkerî didane we. Her wiha Siyamend Haco got jî ku dema zarokan digot me bêriya dayik û bavên xwe kiriye dihatine zîndanîkirin û dema ku dibû demê xewê di odeyên xwe de dihatine çavdêrîkirin. Ya şexsî nahêlin, ew zarok dibê milkê wê partiyê, ew zarok newêrê dey bikê, sûn dixwarin digo em me nikarîbû em êvarî Ez bê qeyd got 13 14 zarok em di odekê de bûn, hemû keç bûn, bêhtirê wê di emrê wê de 13 14 salî bûn, got yek li ber serê me sekinî bû ji bo em hev re neaxivin. Ji ber karîbûn tiştine şexsî ji hev re bêjin. Wekî dî di wexta riya de dikirin ew digot mecal hebû em hev re biaxivin bes wextekî ji me tenê re hebê nebû, hevcar bin kontrolê de bûn. Ne bes wisa jî digot got me behsa Me digot em ê dixwazin dê û bavê xwe bibînin yanî me biriya dê û bavê xwe kiriye ku em dixistine zindanê de. Di berdewamiya gotina xwe de Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî tekez kir û got ku dema zarok hewla revê didê bi tundtirîn şêwe tê eşkencedan û dihatine zîndanîkirin û bo dema çend rojan bê xwarin jî diman. Ew dibêje dibê min mihawele kir carekê ez û hevaleke xwe Birevin, dibê du roja ez xistime zindanê de, du roja bê xwarin ez hiştime. Got hevala min piştî derket lê jî xistibûn, got ya min rastî li min nexistin, got ew du roja zêdetir di zindanê de me, ji ber pêşneyariya wê bû baz bidin, got heta îşkence kiribûn ew zaroka 13 salî. Divê em vê ji xelkê re bidine xuyakirin. Çi zarokeke gihaye we, em xwe bigihêne we, ûn ragihandin mesûliyeteke we jî heye, û va zaroka re biaxivin ji bo xelk bibînê û bibînin çi li pêşiya we ye ku bigihine vê rêxistina he. Ji ber gelek ne zarok bes têne revandin, hijmareke mezin zaroka ji reda xwe digihê we. Bes zanibin gihayî we tu ketî hepsekê û tu dikevê bin kontrola vê partiyê û ev partiya he te azad nabê jî. Her wiha Siyamend Haco got jî ku ne bi tenê zarokên hewla revê didan dihatine zîndanîkirin, belkû li pêşiya çavê zarokan Ew zarokên hewla revê didin têne kuştin. Behsa zarokekê ji Efrînê dike emrê 18 salî ew sê çar sal bûare bû got heşt cara mihawele kiribû vegerê cara heşta her car ew girtin cara heşta ew zarok navê wê nakê Norman Îbrahîm Xelîfa bû ya me hevpeyvîn pê re kir dibêjê cara heşta ew girtin em zarok hemû dane hevdû Ew danîna pêşiya me keçik rûniştin ser kabokê wê demançe xistine serê wê de û fîşek serê wê de teqand. Eva çîroka zarokeke Kurd e ku li ser destê pkk hatiye revandin, ku bi hezaran çîrokên bi vî rengî yên veşartî hene û perdehîna li ser wan nehatiye hilandin. Pkk û baskên xwe heta weke îro jî di revandina zarokên Kurdan de berdewam in.